Roja sêşemya borî, 18 Mehayek 2022 çekdarên bi ser peyê de êrişî dukana Endamê Partiya Yekîtî Kurdistanê Sûriye jîndar berekat li bajarê Hesekê kirin. Wekî ku di vîdeoyê de jî tê xuya kirin, çekdarên peyê de jîndar digirin, hejmarek ji telefonên dukana wî û pereyan dibin, berekat di çendem jimêrên ku girtî li cem çekdarên peyê de jî mabû, rastî îşkenceyê tê û tiliyên destê wî tên şkenandin. Her wiha çekdaran telefona wî ya şexsî jî desteserkirine, hesabê wî yê Facebookê hakkirine, Endamê Partiya Yekîtî Kurdistanê Sûriye jîndar berekat, beriya revandina wî jî rastî êrişekê ji alî çekdarên peyê de ve hatibû. Ev dîmenên ku em li ser ekrana Kurdistan 24 jî dibînin, dîmenên taybet, vîdeoya taybet ku ketiye destê Kurdistan 24 de, ku di dîmenê de bi mixabinî ve tê dîtin, çawa çekdarên bi ser peyê de ve êrişî jîndar dikin, tedî lê dikin, hîn di dikanê de dest pê dikin ku lê bixin, pere û telefona wî dibin, temaşevanên hêja li gor hin agahdariyan ku wekî Kurdistan 24 jî me wergirtî, ew çekdar bi regez jî erebin, ku vê tedê, vê zilmê bi mixabinî ve li jîndar berekat.